بۆ gelek kesan mobilê û iPadê û her rêyekê dinya teknolojiyayê evînî hinekî bêtam kiriye dibêjin ya berê xweştir bû rovbirû hebû weke berê hev nedîtin weke berê li gel hev netaxiftin lê li hinek welatên din ji ber ew asakariyên ku rêya online û rêya teknolojiya ev dest xelkê dikevin êdî ji bo hinek kesan internet û peywendiyên evîniyên rêka internetê bûyne rahet û cihên vedanê em dên weke behsa ewan para bikên yek û çinet nava evê biznesê de bûye weke bizneseke ser asta cîhanê hezjêkirina bi online dizanim gelek şewet bîtin gel evê hizirê nebin online du kes hev naz bikin hez jî hev bikin lê dibe jî û me nimûne jî hene ku bi rêya online gelek xelkê zewac kiriye bi rêya Facebookê be Instagramê be bi rêya PUBG jî be yan jî bi rêya applicationan be li welatên cîhanê application zêdetir têne bikaranîn ev applicationên ku gelekî naskirîne bû nimûne Tinder e Bubble e Occupy de ve hemû hinek applicationên dawlûn dikey bi rêya ewan applicationan xelk hev naz dikin gel hev daxivin piştre diçine derê îvca di waqeê jî de di derketinên cuda cuda da hev naz dikin li seranser cîhanê ev kesên ku evê rêyê hez jêkirina online bikartîne yan jî birin online diçin armanca ewan dîtina hev beşekê jiyanê ye yan jî hevalekî yan hevalekê ye 307 milyon bikarberên çalak hene di nava evan applicationan da gelek applicationan bêguman ev da hata bû van applicationa têtin bi rêya evan kesan van bikarberan 3 milyar û 200 milyon dolarên heyvane ez salane bêguman yek deqe dixwazim ser vê birawestim sala 2015 1.6 milyar bû an ku di dema 2015 heta 2020 da dema 5 salan da ev hejmare du ewan bûye du qas zêdetir bir salên berê ev da hata ku bi van applicationat têt evca bi rêya subscriptionê bîtin bi rêya kirîna hinek muwasafatên taybet bin her rêyekê din heye lê bêguman da hata ku diçet nava evê rêyê da di nava evê biznesê da gelek e ez ê behsa wan welatan bikim yên ku li gor hejmara şêniyan ya herî zêde rêya online rêya applicationan bikartîne ji bo dîtina hevalekî yan jî hev beşekê jiyanê ji bo hez jêkirinê Emerîka rêzaya kem da têtin weke min ji wara got application li derê hene herî zêde têne bikaranîn Tinder e li evî welatê 14.72 sadî ya xelkê Emerîka ku hejmar nizîkî 50 milyon kesan dibe diçine nava evan applicationan da li wê derê li kesekî digerin pareyê ku salane ji bo evan applicationan ji Emerîka çîtin 674 milyon dolar epraya evê xelkê diçine nava evê biznesê da rêza duyem da bêguman ev Emerîkaya Ewropayê jî ev rêya tê bikaranîn em diçine Spanya li wê derê ji salî 12.83 ya xelkê evan applicationan bikartînin navê xwe dinivîsin diçine nav da bi awayekê fermî ev ca Sûdê jê dibînin yan jê nebînin lê evên ku bikartînin dibin sedema bi destveanîna dahatekê ji bo applicationan 41 milyon dolarên bû salane Fransa piştî wê têtin Fransa bi taybet jî Parîs bêjnê bajêrê evîndaran lê di nava evan applicationan jî da yani merjîne xelk tinê di nava waqeyê de hev bibîn belka applicationan 10.18 sedaya xelkê bi rêya online hev naz dike û yek dibîne 83 milyon dolar salane bû evan applicationan çîtin bi rêya xelkê Fransayê Arjantin jî evan applicationan gelek bikartîne nizîkî 10 sedaya xelkê wê bikartîne salane dahatê evan applicationan bi rêya vê xelkî 23 milyon û 800 hezar dolar an ku nizîkî 24 milyon dolaran jê re çêtin li Almanya jî 8.6 sediya xelkê evan applicationan bikartînîtin an ku bû salane nizîkî 100 milyon dolaran bû evan applicationan çêtin bi rêya Almanya Çîn bikarberên wê yên evan applicationa gelek zêdetirin ji wê ya ku li Emerîka welatên Ewropayê têne bikaranîn yan jî bikartînin lê li evî welatî ji ber ku hejmara xelkê zêde ye rêjeyekê kêmtir ji welatên din lê dahata ku dixe di nava evan applicationan da bi rêya 5.63 ya xelkê xwe salane 443 milyon doların yani bi giştî biznesekê gelekê berfire heye ji ber mijîlbûna xelkê
ji ber taybet li welatên weke Çîn, Yaban, welatên din li Ewropayê xelk mijûlî jiyana xwe ye mesela karê xwe ye nikarin weke berê ev çalakiyên civakiyê dî kêmtir dibin diçin araste û rêya online helbijêrin eva ku helbijartiye vê xelkî dibe sedema pareyekê zêde ji bo ewan aplîkeşinên ku bu evê armancê ya hev nûyasîna xelkê têne bikarîn dibin sedem çavkaniyeke baş ya pareyê buwan.